Di sê heşta 2004 de stêrkên esmanan xwe li pişt pelê ewran veşartibûn. Serasera Şengal çik û sahî bû. Te digo qey xebera nenêrê bi tartiya xwe nîşan dide. Di tariya şevê de bi bêdengî xwediyên tarîtiyê bi cilên xwe yên reş ve xwe hêdî hêdî berdan nava bajarokê Şingalê û bi wê kêliyê re dengê qîr, hawar, girî û şîna jin û zarokan bi reqreqa çekan re bibû yek û çiyayê Şingalê dihejand. Ferman bi dengî ketibû nava wan de, dayik xwe li zarokên xwe, xwişik xwe li bira nedikir xwedî. Baya ku dihat bi xwe re bêhna fermanê digihand Şingaliya û bi hezaran kes hatin kuştin, bi sedan hezaran hatin koçberkirin û bi sedan keç û jinên Şengalî jî weke ganimetê şer ji aliyê DAIŞ'ê ve hatin girtin û revandin. Keç û jinên ku bi baweriya DAIŞ'ê ganimetên şer bûn li bazarên bajarokê di bin destê DAIŞ'ê de hatin firotin. Me li saet di doy şêvê li ser me baş hebû. Li micema Tilizêr û Qehtaniya û Etnaniya û li Sîbayê li ser me baş şer û DAIŞ hat. Wextê DAIŞ hat me gomê bazin. Saet yekî şêvê û di doy şêvê me gomê bazin em şeq nayên. Di babe û miderreê wan hebûn û qeweta wan gele bû qeweta me nebû rişaşêt xefîf bû. Rewşa me havîne hecî dira zilama vê zilam karin xwe tê pal bidin. Heke bo zivistan xwedê wiha naqedî. Ne çadir hene, ne misade heye. Em id belengan tî dibînî, van kampa hemûka tê dibînî. Her yeke carna malna çar eyalete tê de ne di çadirin. Di çadira wê qedî, di çadira naqedî. Ez ez sebekê nabîm îlqalê îkeyek fêdê li me bike wela fêda li me dikirin heke fêdinê bivê li me bikin jî heke jiyan tîn me berdine ku dîtê tiştê anîn û min denimêr însanî anî bawer bike tînin me berdine ku dî jî idine hineka û nanine hineka bawer bike dimînin alem dimîne belengaz dimînin bawer bike hineke din wê belengaz dimîne. Kêr tê wiha Xwedê qebûl dike wele em deng û dengê xwe digehînine der û dinya ey însan be min nedimêr însanî bênib însanî tiştekî ji me re anî ji me re biwezeînin însanetî ne bigne destê alemê de û alem bela bike û belenga jê mehrûm bin. Rewşa me gelekî halê me rezîl bû ew zivistanê li cemedê em xwaş man fetrekî mesele û birçî zad kêm bû wele wele hevala misehde gelek bes qeweta wan jî pî nediket hevala xwarin ji me re tanî. Rêk fetrekê girtî bû bawer bû kî xwarin nebû kêm bû li ba me. Em vegeriyabane cêt xwe van çadira de vî cayî halê me ney baş. Her du ciya wê harîkariya me kirî. Hevala rê vekirin û berê miwad bo me tanî çadir dane me. Weley partî jî baş bû. Wan jî niha çend êzîdî hemû li Eqlîm Kurdistan. Ha, erê wele. Baş bû bes haka Şingal rizgar kiribane bo me baştir bû. Nûberê em gelekê tirsan weke tirs li ser me ve çû em Gabarat bo şer me ji vir xalî berê da min çûnî dî. Ha. Gelek carat bo şer Gabara, Cidalê, Çingal, Berşerfedîn em em çûnê dî. Çaxê Dahş hatî em revîn roja berî em revîn hîn çi gotin wî hat em revîn hat neçî. Em dûr re rojekê zivirîne werdiyê min werdiyê bûn. Dahş hate nêv me çû hat elamê spî ev şer xaniya ve daliqan bûn. Piştî ji nêv me çûn em dîsa revîn em hat. Teqrîba 20 aîleta çê sîh çêl aîletî ji werdiyê bi tenê girtin. Hinet pîr wê difelitîn ew jî bi dira bû îstanê. Ha. Hinet pîr êdî ciwan keçik birên êdî zaro xort birên zaro birên zama bi cîban yane bes me dibî wetenê me rizgar bikirane em li cihê xwe vegeriyan. Ama ev e. Aş di ma ew niha erz û eyalê me li destê DAIŞ de ye. Bedenên bêguneh paqij hatin lewitandin, yên ku derfet dîtin û ber bi çiyayê Şingalê ve ketin rê. Di rê de ji germayê. Têhnêtiyê, di her çend gavan de zarokek xwe li pişt xwe ku ji têhna zuha bûyê dihêla. Êşek li ser lêdana dil re dihat jîn. Beşek ji Şingaliyan xwe spartin çiyayê Şingalê û li wê derê bûn topkên hîviya vegera Şingaliyên li hemû cîhanê derbeder bûyn. Di kela germa havînê de bi bêderfet dibin naylon yan qetek çadir de dibara jiyana xwe dikin. Di çavên zarokên bêguneh de hejarî, tirs, xof dibare û di her awirek wan de jan de derdikevin. Ne kenê wayê caran, ne lîstok, ne jî awirên çavên wan. Êdî çavên wan pir lê pir li dûr dinerin. Xwe bi peravên hêviyê ve ji dayê girêdane û Bizavan diden li rexmê vê zorî û zehmetî, êş û azarê jiyanê ji nû ve ava bikin. Xwedê heke wiha çû wê ji nêza mirin. Xwedê heke wiha çû wê serma mirin zivistanê niho paş. Berû zivistanê çûye. Miwad nîne. Tiştekî me nîne ev çadir kir ev çadir heke te ave kirê te zivistanî ew avê tê de beqerew. Dinya cê min diya heta bi gazê nîne tiştekî me ser da Xwedê nîne bes em dengê xwe digihînin der û dinya belkî Xwedê xwedan rehma dewletek me ve tê fermaneke dî li me re nebar bikin nuha min ji fermaneke dî tirsin ji a dî pîstir me bê û bar bike ekter mezinê êzîdiya ser Mezinê çiyayê Şingalê Êzidiya sebeb. Memnûn in heke we hûn hisa me û sewta me bigihîne dûrî dinya. Heke we sewta me negihande derû dinya gunehê me van Êzidiya temamê stûyê wî ya. Xwedê wî sere xêr neke. Ê bê li miseada me bigere û fêda me jê nebe. Fêdekê li me neke bes me bes li me binêre û belengaziya me me bikene û çe ne lazim. Çûbû me di heştê. Rojê qetilama bi ser Şingalê de hatî şixuleka geleka mezin bû bi ser van belengazê vî miletî de hat li sê meha heşt. Hinek hin bûn digotin em wê we parêzin û ya Di babû miderrê DAIŞ li ser laşê me re çi em cihê xwe bernadin û pişta we bernadin. Wan digon em ê we parêzin, behweriya me bi wan hin bû. Banga min ji bo wan, ji bo hikûmeta herêmê û hikûmeta merkezî hin e. Li vanê serê çûyê de û ehlê me yê di van xîv û çadire de hemî li xweyî derkevin. Ne heta niha textorek anîne, ne xwarinek anîne, ne xîvek anîne, tiştek nanîne. Heta niha nekînî kes li me xweyî dernekete weka min gotî te ji pkk derkevê. Ew jî munezema a roj rojava wedigînê tê, ew jî a tabiê wan e. Munezema rojava ew jî ji me re her heyvane tê xêrê diweziînê. Wek bitaqa temwînî me wê didwezînê li Mehmûdê. Bes banga min ji hikûmeta fîdralî ya Iraqê re, ji hikûmeta herêmê re berbêt serê çûwê û vî vî xelkî bibînê. Heta niha ne sehiyatek hene, ne textorekî qenc hene, ne çadirek dane geleka. Ev ê tên jî munezematê xeyriyê însanî ji dewletê ê di eşnebî ji me re hatine. Ber kesek jê wan negî me temenî dînarekî ji van belengaza re kire û qencehek jê re kire. Êkî şimiçka ji a Iraqê tiştek ji me re negire ne herêmê ne a merkezî. Ez weke keçeke êzidî me, ez Şingalê me, berî nihanekînê em çûne medresê, medreseya me hebû, nihanekînê ez talekem ji medresa xwe qut bûne, ferman bi serî me de hat, ez jî weke keçeke êzidî ez ji vê fermanê re derbas bûm, me dî çi bi serî me hat, me dî çi bi serê qîçê me hat, qîçê me girtin, qîç û jinê me firohtin, mêr kuştin, şebab kuştin. Çend himê firoştin hero sûka dest firoşine tiştekî gelekî ba me tiştekî ney xweş e. Heke kî baytî ev tehemulê hevçe nedikir hevçe her roj qîçê wan sûka bifiroşin her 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 rojekê bifiroşine yekî ve serê wan yek nizanî gihaye kî derî em nizanin ka çi halê wan e li kî derî ne li em heta niha nekin ne yekî misaedeke me kirin ne yeke ne qîçeke me ji destekî destê DAIŞ xelas kire li heta niha nekin yekî tiştekî ji me re nekire li em gelekî em wesayî cisine jî ew em çawa bikin ferman serî me rabû em vê fermanê re derbas bûn ev ev saleke em li van çadira de ne Li halê me ne ti hal e. Hûn bihênin çadirê me ji ber rojê ne hemû rizeha ne. Heke niha bû zivistanê bi serê me dihat em nizanin çawa kene. Yanî em me hêvî hine ji me jî re tişt bêne kirin. Yanî tiştî ji me jî re bên. Yanî heta niha nekînê yekî tiştekî ji me re nekire. Ti tiştî ji ber ti dewletê ji me re nehate kirin xêrî heval e. Xwedê halê me gelek xerab bû. Em revîn me baza Şingalê ne nan hebû ne av hebû. Hetanekî Xwedê rêberî kir ev rê kiv vebû. Enî çêxekî rehma a xelkê bi me hat, a dewleta bi me hat û Xwedê li vê derê li vê derê tu dibênî xên çadireka me nîne. Mal hemî çadireka. Malê xwedê em heft neferên çadireka. Halê me gelekî pîs e. Ne ratib e, ne tiştek e. Hala ditir meselen qîç û jinên me çend mişkil destê ê dijmin de ne. Gelek ev zehmet e. Me divî dengê me bigihête hemî cîha. Her kesî mesele Misada ama bike. Xwedê li hevdeyî hevdeyî meha şeş ev kurê min jî têntî pê de peqiya. Halekî me nebû me me ji ba camê re dên kir û me bire ba textor mala wan û guhdara ava misade kirin hetanekî Xwedê rêberî kir. Û li vê derê na rewşa me gelek a pîs e. Ne xwarin hebû, ne av hebû, ne Xwedê av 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 ev zarokên min ji vê derê çûne kî derê heta sedlika avê ji xwe re tanîn hetanekî vedixwarin. Elhemdulillah ji Xwedê û PKK çêkirin mesela sîva ji me re hindik kolan elhemdulillah vê gavê ji avê şixula me ya maşiya.